Pirtûka xwendinê. Rûpel 141 ders 10 A. Hevpeyvîn 2. Tu dê havînê çi bikî? Serhet, tu dê havînê çi bikî? Ez ê biçim betlanê. Tu dê biçî ku derê? Ez ê biçim wanê. Tu dê di kîjan mehê de biçî? Di meha tîrmehê de. Te berman xwe ya betlanê çêkiriye? Belê. Ji bo 15 rojan ez ê biçim wanê û betlana xwe li wir derbas bikim. Av hewaya wanê di wê mehê de çawa ye? Gelek xweş e. Germ e. Lê germayiya wê meriv aciz nake. Meriv dikare li wir çi bike? Di gola wanê de meriv dikare têra xwe avjeniyê bike. Lê seyrengeyên wê yên xweşik bigere. Hemû navçeyên li derdorên golê cihên seyranê ne. Teb av xwasin? Na, wek kelaya wanê, grava axtemara, kelaya xweşav, bermayên urartiyan û gelek cihên wê yên dîrokî hêjayê dîtinê ne.